Em pir bi hewcê wê ne. Pir bi hewce ne ku em fêm bikin destpêkê û a didiya jî em bi hewce ne ku bi rastî ew gotin di heyata me de hebe. Em pir cara dibîsin ev gotina hanê ya ku pir pir mirov dibêjin dibe mehdara Xwedê. Bi kurdî an em jê dibêjin hebûna Xwedê an jî em dibêjin pêşberî Xwedê. Yanî çi ya çi ye mana vê gotina hanê? Çi yanî hebûna Xwedê? Di hebûna Xwedê de çi çêdibe? Em çawa karin têkevin hebûna Xwedê de? Ev gotina hanê pir caran tê gotin lê gelek pê difikirin tenê gotineke an jî tenê wilo tişteke tê gotin rastî tune ye. Çi dixwazê gotina Xwedê çi dixwazê bigihînê me? Ji bo ji bo vê vê nehme vê ev bi rastî nehmetek e. Xwedê û gotina wî çi dixwazê bigihînê me ji aliyê hebûna Xwedê de. Di hebûna Xwedê de. Ez ê ayetna bixwînim ji Zebûra sedî. Ayeta yekê û duduyan dibêje Tevahiya dinyayê bi şahî ji bo Xwedan biqîrin yanî tehellelû. Tevahiyan dinyayê bi şahî ji bo Xwedan biqîrin, bi şahî perestina wî bikin. Em çi bikin? Wek ku ana gavka din bi şahî me perestina Xwedê dikir, me bi şahî îbadeta Xwedê dikir, me ternîm jê re digotin. Bi şahî perestina wî bikin, bi morxan têkevin hebûna wî de. Bi morxan, bi ternîman têkevin hebûna wî de. Çi yanî mehdara Xwedê? Wexta wilo em dibêjin kesek dibê mehdara Xwedê, hebûna Xwedê, pêşberî Xwedê, çi dikeve fikira te de? Tu bi çi difikirî dema ku ev gotina hanê li ber te tê gotin? Navbera xwe û nefsa xwe de bifikira, gelo rojekê ji rojan bi rastî tu ketî hebûna Xwedê de? Bi rastî tu rojekê ji rojan tu pê hesiya ku tu di mehdara Xwedê de yî? Û dema ku tu ket mehdara Xwedê de, di şexsiya te de çi hat guhertin? Di fikrê te de çi hat çi hat guhertin? Di armancên te de, ehdafê te de çi hat guhertin? Tenê wilo tu ket mehdara Xwedê de û tu derket? Helbet tiştek te re çêbû. Gelo mehdara Xwedê mumkin e em roj bi roj jiyan bikin? Hel yumkin en nehya fî mehdar Allah kulle yewm? Hel mumkin e? Yanî heke erê em çawa karin? Gerek em çi bikin? Yanî werin îro em di vê gotina hanê de, di vê pirsa hanê de, di vê nimeta hanê de em wilo em kûr em tê diherin. Tiştekê sebir bikin, gotina Xwedê bi hewceyî sebrê heya ku em karîbin em baş fêm bikin. Amîn. Rojekê ji rojan kesekî gotina Xwedê dixwend lê nizanîbû bi çi dixwînê. Ruhê Pîroz Filipos bir gote digo here kesek heye dixwînê lê fêm nake. Here jê re bêje bê çi dixwînê. Filipos gihişt ber wî na gote de ma tu dizanî bê tu çi dixwînê? Got çawa ez ê zanîbim ger kesek ji min re nebêje. Ger kesek ji min re rave neke, şerh neke. Û Filipos pê re rûnişt û jê re şerh kir û piştî ku fêm kir gotina Xwedê çi kir? Vaftîz bû, emir. Îcar gotina Xwedê tiştek sebir ji me re divê da ku em karîbin fêm bikin. Hebûna Xwedê, pêşberî Xwedê, çawa em dikarin derbasî wê bibin, çi dike bi me, çi di me de diguherînê, çawa em dikarin roj bi roj jiyan bikin. Kitêba Pîroz de gotina Xwedê me dielimêne û ji me re dibêje ino mehdara Xwedê ew ne tenê mana wê ne ino Xwedê heye. Rast e Xwedê heye. Kitêba Pîroz ji me re dibêje her tiştê ku tê dîtin û nayê dîtin ew li ber çavê Xwedê ye. Rast e. Xwedê li her derê heye. Yanî wexta ku em dibên Xwedê li her derê heye ne mana ne mana hebûna Xwedê ya rastî dide. Ji ber ku mumkin e em bêjin yanî kesek pirs ke yanî Xwedê di hundirê vê baflê de heye. Yanî yanî Xwedê di hundirê wê hîsî de heye. Yani ev yani Xwedê di her tiştî de heye, Xwedê li her derê heye. Çi yani Xwedê li her derê? Em karin wek ku Kitêba Pîroz dibêje, her tiştê tê dîtin û nayê dîtin ew li ber çavê Xwedê ye. An jî em karin bêjin li pêşberî Xwedê ye. Her tiştê tê dîtin û ê ku nayê dîtin. Fe Kitêba Pîroz ji me re dibêje me dielimîne, mehdara Xwedê, hebûna Xwedê ne tenê mana wê ne ino Xwedê heye. Lê belê ew Rêyeke ku bi kedeke mezin mirov digerê tê de dimeşê da ku bigihê de. Rêyeke ku mirov gereke bi kedeke mezin bixebitê da ku bigihê wir. Xwedê her tiştê tê dîtin û nayê dîtin li ber li ber çavê Xwedê ye, li pêşberî Xwedê ye. Ma mana vê ya ino ew kesê ku kuştinê dikin û diziyê dikin û zinayê dikin û xerabiyê dikin ew kesê henê rast di mehdera Xwedê de ne. Ji aliyekî de erê û ji aliyekî de na. Ji aliyekî de erê ji ber ku ber çavê Xwedê ne lê ji aliyê ino rastî di hebûna Xwedê de ne ew ew tiştê ê ku ew hebûna Xwedê a ku kitêba pîroz dixwazê me bigihînê de. Ew hebûna hanê a ku Xwedê dixwazê her însanek tê de be. Ma gelo ew kesê ê ku wek bi erebî dibêjin li bî'mel seb'a û zimita ew kesê henê rast di hebûna Xwedê de ye? Ma ji aliyekî de erê ji ber ku her tiştê tê dîtin û nayê dîtin li ber çavê Xwedê ye û ji aliyekî de na le'enno ne di wê hebûnê de ne ewa ku Xwedê dixwazê her însanek tê de be. Hebûna Xwedê hebûneke hêja ye. Hebûneke dawetî me dike, ban me dike. Hebûneke ku me pîroz dike dema ku em dikevin hebûna Xwedê de. Me pîroz dike. Di Zebûra şazdan de ayeta 11 bala xwe bidê çi dibêje dibê Tu min heydarî riya jînê dike. Tuellimnî subul el heyat. Û çi dike dûvre dibê pêşberî te têr şahî ye. Pêşberî te têr şahî ye. Emamek mil fereh ew mil surûr tiştekî wilo bi erebî dibêje. Pêşberî te têr şahî ye. Yanî kêm nabe, qut nabe. Dema ku ez di hebûna te de bim, dema ku ez pêşberî te bim ay Xwedan, ez têr şahî dibim. Xêr û xweşiya te ji min qut nabe Xwedan. Û Dawid vêya vêya dibêje. Dibê ez zaro bûm vaye ez kal bûm û heya aniha min nedîtiye ku mirovekî bawermend bi kêmî xêr û xweşiya Xwedê bûye. An jî Xweda ji dev wî naberdaye. Min nedîtiye. Ji bo wilo hebûna Xwedê ji hina re heye û ji hina re tune. Ne her kesê ku di jiyanê de ye di hebûna Xwedê de ye. Ne her kesê ê ku dibêje ya Xwedan ya Xwedan wek ku Mesîh dibêje. Ne her kes bêje ne her kes dibê ya Xwedan ya Xwedan ew dikeve padşahiya Xwedê de. Dibê tu min heydarî riya jînê dikî pêşberî te têr şahiya. Di qamûsa kitêba pîroz de me dielimîne dibê mirovê bawermend ne tenê ew e ê ku hebûna Xwedê îxtîbar dike. Mirovê bawermend ew e ê ku li pêşberî Xwedê timî disekine û ji îşiqa rûçkê Xwedê têr dibe. Yani bala xwe bidê de ku rast e hebûna Xwedê ez têm û derim. Mirovê bawermend ew e ê ku ez karim di di pirtûka Eyûb de destpêka pirtûka Eyûb de ji me re dibêje dibê şeytan îblîs hat ket hebûna Xwedê de. Yani guneh guneh îblîs temsîla gunehê dike. Yani guneh dikarê derbasî hebûna Xwedê bibe? Erê. Mirovê gunehkar dikarê derbasî hebûna Xwedê bibe. Lê nikarê bimîne, nikarê berdewam bike. Nikarê. Lê mirovê bawermend ew e ê ku timî li pêşberî Xwedê sekiniye û ji îşiqa rûçkê Xwedê têr dibe. Ê ku timî dibe. Ev e mirovê bawermend. Ne tenê îxtîbar dike hebûna Xwedê di jiyana xwe de. Lê belê îxtîbar dike û ji îşiqa rûçkê wîna jî têr dibe. Wexta ku ez bi îşiqa rûçkê Xweda kî tê bîra wan? Mûsa. Mûsa wexta ku 40 rûwî li çiyê li pêşberî Xwedê ma û dema ku ji çiyê de ket ji îşqa rûçkê Mûsa mirov ditirsiyan ji wî. Mûsa çi kir? Berûkek danî ser çavê xwe. Ji ber ku mirov ditirsiyan ji wî. Ji ber wê îşqa ku ji wecihê Mûsa derdiket. Ewa mirovê bawermend ê ku ji îşqa rûçkê Xwedê têr dibe. Ne tenê carna jî di heyata xwe de îxtîbar dike. Kesên hene gotin ku yên Mesîhî hebûna Xwedê ji wan re heye. Bi sebeba çi? Bi sebeba rihê pîrozî ku dema baweriya xwe bi Mesîh anî, rihê pîrozî ket dilê wan. Yani mirovê Mesîhî rihê bi hebûna Xwedê di jiyana wan de heye bi sebeba baweriya wan. Dema ku bawer kirin rihê Xweda ket dilê wan de. Û em vêya em tev dizanin dema ku me bawerî anî rihê Xweda ket dilê me de. Û çavê me li ser jiyanê vebû. Me fêm kir dema ku em bi Xwedê re ne, dema ku em di gotina Xwedê de ne, dema ku em viyan û daxwaziya Xwedê bi cî tînin, jiyana me heye, jiyana herheyiyê ji me re heye. Lê dema ku em dûrî wî ne, dema ku em di bingehê jiyanê de, bingehê cîhanê de, fi mebadi el alem, dema ku em li gor wa jiyan dikin, em dûrî Xwedê ne. Çima? Ji ber ku bingehê cîhanê dijminatiya Xwedê dikin. Ji ber vê ya. Hebûna Xwedê tenê ji wan mirovan re heye ew ê ku bawerî bi Îsa Mesîh anîn. Yanî pê ve girêdayî ye. Bi wê ve hatiye girêdan. Di yek meqalan de jî kesekî ev gotin gotin, Hebûna Xwedê ew ne tiştek e em bi keda xwe çêdikin. Lê belê hebûna Xwedê diyariyek ji Xwedê ye ji me re. Ew diyariya Xwedê ye a ku da me, hediye. Diyariyeke Xwedê da me. Mesîh got dema ku hildikişiya azmanan ku vaye ez bi we re me hemû rojan û heya dawiya dinyayê. Ew behsa Rihê Pîroz dike. Ew dibêje Rihê Pîroz ew e yê ku bi we re bimîne. Bi kê re? Bi mirovên gunehkar re, bi mirovên kujer yanî qatil bi wan re dimîne, bi kê re dimîne? Hebûna Xwedê, Rihê Pîroz bi wan mirovan re dimîne ew ê ku baweriya xwe bi Xwedan Îsa Mesîh anîn û li gor daxwaziya wî jiyana xwe derbas dikin. Mesîh dibêje ger hûn ji min hez dikin, hûn emrê min bi cî tînin. Îja ew ê ji Mesîh hez dikin, Rihê Xweda bi wan re dimîne. Hebûna Xwedan ew waqe ê ku Xweda tê de ye. Ew waqeyê ê ku tê de Xweda heye. Cihek an jî waqeek Xweda tê de heye, Xweda tê de hazir e, Xweda tê de mewcûd e, heye dor de. Ew ne tenê gotinek e em bi devê xwe dibêjin, lê belê ew waqeek e ê ku bi nefsa xwe em pê dihesin, em bi hestên xwe pê dihesin, em di nav cemaetê de wek anha em pê dihesin. Kesek derbas dibe ciyekî dibê ez derbasî ciyekî bûm girîzoka li canê min girt. An jî pora canê min rabû. Ji ber çi? Ez pê hesiyam cihekî wilo heybeta wî heye. Ez pê hesiyam hebûna Xwedê pir dûr de heye. Ez bi Xwedê hesiyam. Ez tiştekî gelekî xweş hesiyam. Ez bi şahiyekê hesiyam. Şahiyek ket dilê min de. Ez hatim guhertin, nefsiya min hat guhertin. An jî cihek heye însan di keviyê de tu pê dihesê tu xeniqî. Pê dihesê nefesa te dernayê. Tu nikarî tiştekî bikî dûr de. Çima? Tiştekî xerab heye. Tiştekî xerab dûr de heye. Îcar hebûna Xwedê ew waqeyê ê ku Xweda tê de heye. Ew waqeyê ê ku em bi nefsa xwe pê dihesin. Ew waqeyê ê ku di nav cemaetê de em pê dihesin. Dema di xizmeta xwe de, heta di xizmeta xwe de em pê dihesin ku Xweda bi me re ye. Hebûna Xwedê bi me re ye. Kesekî lahûtî ev gotinê hanê gotin nivîsand dibêje, Rihê Pîroz ew ne tenê yek ji diyariyên ku Xweda didê mirovê bawermend. Lê Rihê Pîroz ew hebûna Xwedê ye. Hebûna Xwedê a ku neqeydkirî ye. Hebûna Xwedê a ku ket dilê wî mirovî de dema baweriya xwe bi Mesîh anî. Hebûna Xwedê a ku hişt jiyan, dihêle ku jiyan hişyar bibe. Hudûr Allah ellezî fîhî testeyqiz el heyat. Jiyan tê de hişyar dibe, tê de kamil dibe û tê de mirov jiyanekê pê dihesê ku jiyanekê derbas dike. Hebûna Xwedê a ku taqetê didê te, taqeta jiyanê didê te, ne taqeta mirinê didê te. Ev hebûna Xwedê ye. Ne tiştek e ku em bi keda xwe çêdikin, lê belê diyariya Xwedê ye ji me re. Mehdara Xwedê bi karê Rihê Pîroz ve girêdayî ye. Tu nikarî bi hebûna Xwedê bihesî, tu nikarî têkevî hebûna Xwedê de ku ne bi navgîniya Rihê Pîroz bî. Ew ne tenê cihek e, ew ne tenê demek e, lê belê ew jiyaneke rastî ye. Jiyaneke rastî hatiye avakirin Li ser vê bingehê, bingeha bikaranîna daxwazî û viyana Xwedê, mebnîye ala esas tetmîm îradet Allah we meşîetehu fî heyatek, li ser vê bingehê hatiye avakirin. Hebûna Xwedê ew mecalê jiyana Xwedê ye. Hebûna Xwedê ew waqeyê ê ku Xweda tê de heye, ê ku tê de Dikarî bi rastî bi jiyanê bihesî. Dikarî bi rastî bi qîmeta xwe bihesî. Dikarî tê de bi rastî bê guhertin. Ew hebûna Xwedê ye. Ne gotineke tê gotin û mirov jê derbas dibe. Hebûna Xwedê ew a dema ku tê de tê guhertin, dema ku hişê te hişyar dibe, dema ku çavê te tê vekirin, dema ku tu xwe nas dikî. Ev hebûna Xwedê ye. Îcar çawa em dikarin têkevin vê hebûnê de? Çawa em dikarin pêşberî Xwedê bisekinin? Çawa em dikarin têkevin vê hebûnê de û li pêşberî Xwedê bisekinin? Aniha pê bifikire. Gelo anha, anha di vê deqa hanê de tu di hebûna Xwedê de yî? Tu pê dihesê inu tu di mehdera Xwedê de yî, tu li pêşberî Xwedê sekinî? Tu pê dihesê di jiyana xwe de, di rojên xwe de, li mala xwe, di karê xwe de, tu pê dihesê inu tu dikarî têkevî hebûna Xwedê de, têkevî mehdara wî de? Sê tişt hene an jî sê merhele hene ji bo ku em karîbin derbasî hebûna Xwedê bibin. A yekê, îtîraf û bawerî. Ez îtîraf bikim inu ez bi hewceyî hebûna Xwedê me. Ez bi hewce me di wî waqi'ê de bim ew waqi'ê ku Xweda tê de heye. Ne waqi'ê ku Xweda jê tê de tune ye. Xwişk û birayê min, ceheneme yek ji tiştên ê ku em karin cehenemê pê wesif bikin, ceheneme ew cî ye ê ku Xweda tê tune ye. Ev jiyana hanê çiqas zehmetî tê de hene, çiqas xerabî tê de heye, çiqas zilmîtî tê de heye, lê hîn destê Xweda bi dilovaniyê, bi rehmê jê re hatiye vekirin. Hîn, hîn, hîn rihê Xweda di vir de ye. Hîn ev dinya hanê ji Xweda qut nebûye. Ser ku ev qas şer, ev ev qas xerabî, ev qas kuştin, ev qas zilmîtî tê de heye, ev qas neheqî tê de heye, lê hîn rihê Xweda heye. Hîn di nav destê Xweda de ye. Lê bala xwe bidiyê de cehenemeyê çawa be? Ceheneme ew ciyê ku Xweda tê tune ye. Ceheneme ew cî ye yê ku hêvî tê tune ye. Ji ber vê ya berî her tiştî ji bo ez karîbim têkevim hebûna Xwedê de gerek ez îtîraf bikim. Ya Xwedan ez bi hewceyî wê jiyanê me ew ew an jî ez bi hewceyî wî weqeyê me ez bi hewceyî wê jiyanê me ê ku tu tê de yî. Ew ciyê tu tê de yî. Ew weqeyê ku tu tê de heye. Ciyê ku tu tê de tune yî ya Xwedan ez nikarim li wê dirê bijîm ji ber ku jiyan li wir tune ye. Mesîh got ez im rê rastî û jiyan yanî dûrî Mesîh jiyan tune ye mirin e, helak e. Ez îtîraf bikim ez bi hewceyî ez bi hewceyî te me hey Xwedan. Û bawerî bawerî wexta ku ino ez bawer bikim bi karê Rihê Pîroz ez karim derbasî hebûna Xwedê bikim. Bi nefsa xwe ez nikarim. Bi keda xwe ez nikarim. Bi cuhda xwe, bi imkaniyatê xwe, bi şehrezayiya xwe ez nikarim. Lê ez bi çi karim? Bi karê, bi navgîniya Rihê Pîroz ez dikarim. A di duyan bi tobê û bi qedasetê. Bi tobê û bi qedasetê. Tobe çi dike? Tobe ciyê min diguherîne. Ciyê ez tê de, tobe ciyê min diguherîne. Berî tobê ez yek ji wan mirovê ê dûrî Xweda bûm. Ew mirovê ê ku dijminatiya Xweda dikirin. Ew mirovê ê ku kufir dikirin bi Xwedê. Ez yek ji wan bûm. Lê piştî baweriyê ciyê min hat guhertin. Ez ji wê derê hatim ez bûm, ez ez bûm çi? Ez ji mirovekî gunehkar, mirovekî ku hewiya min tune bû, mirovekî ku mehkûm bû li ser min bihelakê, ez hatim bûm lawê Xweda. Ez bûm yek ji zarokê padîşahiya Xweda. Ciyê min hat guhertin. Tobe ev tiştê hanê kir. Tobe ciyê min guhert. Ez nema êda dûrî Xwedê me. Ez ji Xweda ve nêzîk im. Wexta ku min tobe kir ez hatim ku derê? Ez hatim ketim hebûna Xwedê de li pêşberî Xweda sekinî. Min tobe kir. Min ji dev heyata xwe yê kevn berda û min got ya Xweda min heyatek nû bide min. Tobe ciyê min guhert. Min derbasî wî ciyê kir ew ciyê ku Xweda tê de ban min dike. Xweda ban me teva dike. Ban ban her her mirovekî dike. Ku werin tobe bikin wî ji xwe re xelaskar bistînin. Îcar Xweda ban min dikir ez hatim. Tobe ciyê min guhert. Min ji nav, min ji cîhanê, min ji yanî neqelenî min el alem ez anîm ku derê. Ban min kir ciyê ku ew tê de, ciyê ku ewî ji wê derê ban min kir. Ez hatim pêşberî wî sekinîm û min tobe kir û min wî ji xwe re xilaskar bir. Tobe yanî riya ku tu tê de dimeşî da ku tu bigihî Xwedê. Tobe yanî tu her tiştê ê ku hebûna Xwedê ji te vediqetînê tu ji wê derê radikî, tu ji wê riya hanê radikî. En tuzîl min et-terîq kul ma yehcub mehdar Allah anke. Her tiştê ê ku navbera te wî disekine. Ew eserat ê ku li pêşberî te disekinin tu wan teva radikî. Di pirtûka Eşaya de dibêje gunehên we dîwarek navbera we û Xwedayê we de çêkir. Gunehê me çi kir? Dîwarek navbera me û Xwedayê me de çêkiriye. Îcar di tobê de ez çi dikim? Di tobê de hemû tiştê ê ku navbera min û Xweda dîwar çêkiriye, ez wana tevan ji wê riya radikim. Û ez jiyanekê derbas dikim, jiyaneke ku min xwe radestî Xweda kirî. Eîş heyat xadi'a lillah. Min xwe radestî viyan û daxwaziya wî kiriye. Bi vî rengê hane. A sisiya jî bi rih, bi gotinî û bi duayê. Bi rih û bi gotin û duayê. Nameya Korintos ya yekemîn beşa 13 ayeta 16 dibêjê hûn perestegeha Xwedê ne û rihê Xweda di hundirê we de. Em perestegeha Xwedê nehnu heykel nehnu heykel Allah ve ruh Allah sakin fîna. Pê bifikira eno tu perestegeha Xwedê yî. Kengî ev tişt yenê çêbû? Çêbû piştî ku ez hatim pêşberî Xwedê sekinîm, destpêkê min îtîraf kir ez bi hewceyî Xwedê me û min bawer kir bi navgîniya rihê Xweda ez dikarim têkevim hebûna Xwedê de, min tewbe kir, şûna min hat guhertin û jiyanek min derbas kir, jiyaneke pîroz, jiyaneke bi qedaset, aniha jî bi gotin û bi duayê. Îja ez bûm perestegeha Xwedê, ez bûm heykel ruh Allah. Pê bifikire vê gotina hanî çiqasî zehmet e, çiqasî hêja ye, çiqasî pîroz e. Eno tu mirovekî gunehkar bûyî, îro tu bûyî perestegeha rihê Xweda. Dibêjê dibêjê hûn, dibê entum, yanî ne ez tenê, em tev. Em ê ku me baweriya xwe bi Xwedan Îsa Mesîh anî, yanî dêra Mesîh. Em perestegeha rihê Xweda in. Em perestegeha rihê Xweda in ne yek yek. Erê rast e, her yek ji me rihê Xweda dikeve dilê me de. Lê em tev jî, em tev bi hev re jî em dibin perestegeha rihê Xweda in. Em dikarin bi hev re, wexta ku em bi hev re bin, wexta di civînê de, dema ku em ternîma ji Xweda dibêjin, dema ku em gotinê dibîsin, dema ku em tiştekî wilo bi hev re Wek wek yek bedenê em tiştekî bi hev re dikin, em dikarin bi hebûna Xwedê pê bihesin. Eynî weke ku bedena me dema ku pîça te strîk dikeviyê de, canê te tev ji ber dêşê. Dema ku serê te dêşê, canê te tev ji ber dêşê. Dema ku destê te şikestibê, lingê te şikestibê, canê te tev ji ber wê dêşê. Bi vî rengê hanê jî bedena Xudan Îsa Mesîh em tev bi hev re dikarin bi hebûna Xwedê bihesin. Di cemaetê de ji ber vêya dibêjê hûn perestegeha rihê Xweda in. Ana pê bifikire wilo gelo rojekê ji rojan te derbasî mehdara Xwedê bû, careke din ez vê pirsê dikim. Tu rojekê ji rojan derbasî mehdara Xwedê bû, tu ket hebûna Xwedê de, tu pê dihesiya ino tu pêşberî Xweda sekinî, çawa tu derbas bû? Û dema ku tu derbas bû, haceta a ku hişt tu derbasî wê derê bibê çi bû? Tu bi sebeba çi derbas bû? Em diçin ba reîsê belediyê, em ji bo çi diçin? Mesela. Em diçin firnê, em ji bo çi, ji bo çi diçin firnê? Ji bo xiyara bî. Ji bo çi diçin? Em, em hatin, me xwest em têkevin hebûna Xwedê de. Ji bo çi em hatin? Haceta me çi bû? Çi bû tiştê ê ku hişt ku em bi kedeke mezin bigerin da ku em têkevin hebûna Xwedê de? Haceta me çi bû? Ew haceta te a ku te derbasî mehdara Xweda kir, ew hacet çi bû? Ê bifikire û bersiva xwe bide. Heta ku tu van pirsê hanê ji xwe dikî û tu bersiva xwe didî, ev dihê ev alî te dikê tu xwe bibînî, tu xwe nas bikî, tu haceta xwe nas bikî û tu zanî bê çawa tu dikarî derbasî mehdara Xwedê bibî. Xweda ban me dike. Ban me dike da ku em daweta wî em cî bînin. Ban me dike, timî ban me dike. Mesîh dibêje ya hemû kesê westiya wî bargiran çi bikin? Herin ba dixtor. Herin ban bar me dike ji bo çi? Ya hemû kesê westiya wî bargiran werin cem min. Çima ya Xweda nim werin cem te? Dibê ez ê bihesî xwe. Bihesiya te li ba min e. Tu nexweşî dermanê te li ba min e. Êşekê te hene dermanê te li ba min e. Were ba min. Vehesiyê tu nikarî ji dinyayê bistînî. Vehesiya te li ba min e, di hebûna min de ye. Dema tu pêşberî min disekinî, dibê pêşberî te têr şahî ye. Pêşberî te têr şahî ye ya Xweda. Ji ber vê ya Xweda ban me dike em werin ba wî, em daweta wî bi cî bînin. Kesek te dawet kir got were dawetê, herê daweta wî. 99 di sedî de ji kesê ê ku dawetek ji wan re çê ji bo dawetê yanî dawetek ji wan çê ji bo ku herin şahiyekê hazir bibin derin. Derin tev derin. Ji ber ku ji ber ku em em hez dikin em şahiyê hez dikin. Xweda ban te dike. Tu werê hebûna wî, tu pêşberî wî bisekinî. Vê dawa hanê bi jî bîne. Xweda dixwazê tu daweta wî. Jî bî. Yanî wexta Xweda ban me dike, dawetî me dike, bawer bike eyb e em daweta wî bicînê. Werin ba min. Ji te hez dike, rindiyê ji bo te dixwaze, dizanê rindî ji bo te çi ye û a jê herî hêjatir dikarê ya herî rind ji te re bike. Însanekî din mumkin ji te hez bike, mumkin e rindiyê ji te re bixwaze, mumkin e di cîna de karîbê rindiyê ji te re bike. Lê her tim na. Lê ev Xweda pir ji te hez dike, wek wî kesek ji te hez nake, rindiyê ji te re dixwaze, kes wek wî rindiyê ji te re naxwaze, dizane ê herî rind ji bo te çi ye û ew helbet dikarê yê herî rind ji te re bike, navê wî yê dikarê her tiştê rind bike. Navê wî El-Qadir ala kul şey. Ji bala xwe bidiyê de ma tu çima daweta wî bi cî nayênî? Ta tu daweta wî bi cî neyênî bawer bike eyb e, şerm e. Gerek e em daweta vî Xwedayê hêja em bi cî bînin. Kes wek wî tune ye. Çima tu nayê ba wî? Wexta ku tu nayê ba vî kesê hanî, ba vî Xwedayê ê ku wek wî tune ne. Yanî tu çûye ba ba Xwedakî, helbet Xwedayekî tên din heye, mumkin e fikrê te be, mumkin e eye tiştekî din be. Bes ne ew e Xwedayê te ê ku erd û ezman çêkir, ê ku te xuliqand, ne ew e Xwedayê te. Wexta ku tu nayê, tu baweriya xwe bi Xwedan Îsa Mesîh nayînî. Xwedayê te kesekî din e, tiştekî din e. Lê Xwedayê ku ban te dike, Xwedayê ji te hez dike û dixwaze tiştê herî rind ji bo te bike, ew e Xwedayê ku erd û ezman çêkir. Ew e Xwedayê ku te xuliqandiye, ê ku gelekî ji te hez dike. Dibê werin ba min. Werin ba min, dixwaze ku em gav gav bavêjin da ku em bigihên ba wî re. Dema ku em dikevin hebûna Xwedê de, çi bi me tê guhertin? Çi bi me çi bi me re çêdibe? Berî her tiştî em tên guhertin û em pîroz dibin. Netexeyyer we neteqeddes. Em dikevin mehdara wexta ku em dibêjin neteqeddes çi tê kî tê bîra me? Şaya. Wexta ku ket mehdara Xwedê de Got wey li min ez mirovekî gunehkar im û ez di nav mirovek di nav miletekî gunehkar im. Îcar xwest çi bike? Xwest xwe pak bike. Xwest ku pak bê. Ji ber ku dema li pêşberî Xwedê sekinî fêm kir ku mirovekî gunehkar im. Ji ber vê ya di hebûna Xwedê de berî her tiştî em tên guhertin. Em di wir de tên guhertin. Ji ber ku em li pêşberî gunehê xwe disekinin. Îşaya dît gunehkar e, di nav miletekî gunehkar de ye. Em li pêşberî gunehê xwe sekinîn. Ber çavê me hat xuyakirin. Dema em li ber mirêkê disekinin em xwe dibînin. Em nerindiya xwe dibînin. Em tiştên ne pak di kincê xwe de dibînin. Di şeklê xwe de em dibînin. Em çi dikin? Em xwe çê dikin. Wexta em li ber Xweda disekinin, Xweda pîroz e. Li ber pîrozbahiya Xweda em gunehê xwe dibînin. Ev yek a di diyan jî ew çi di hundirê me de ji nû re hişyar dibe. Di hundirê me de ew hezkirin, ew hezkirin hişyar dibe, hezkirina me ji wê têkiliya pîroz re a di navbera me û Xweda de bû. Dema ku Xweda însan xuliqand, Xweda bi însan re bû. Xweda bi însan re jiyan dikir di cenetê de. Yanî em karin bêjin cenet ciyê Xweda bû, hebûna Xweda bû. Cinet ciyê ê ku tê de însan pêşberî Xwedê sekinî bû. Wexta ku em dikevin hebûna Xwedê de, di hundirê me de hişyar dibe hezkirina me ji wê têkiliyê re. Ku em ji nû re wê têkiliya hene, wê eleqeta hene em vegerînin. Çi jî di me de çêdibe, em nû dibin, jiyana me nû dibe, hişê me nû dibe, armancên jiyana me nû dibin. Û em tije şahî dibin. Di pêşberî te têr şahî ye. Helbet ew şahiya hanê têkevê jiyana te de, têkevê dilê te de jî. Di hebûna Xwedê de te şahî li te vedigerê. A di diyan jî çi çêdibe? Em şehdebûnê ji Xweda re didin, nekûn şihûden û eleqeta me bi mirovên din re tê guhertin. Mesîh got dema ku Rihê Xweda hûn distînin, hûn ê hêzekê bistînin. Me hêzek stand em ê çi bikin? Lê hûn ê şehdayiyê ji me re bidin. Tekûnûne lî şuhûden li her derê. Îcar di hebûna Xwedê de em dikarin wexta em derkevin em şehdebûnê ji Xweda re bidin û a di diyan jî têkiliya me bi mirovên din re tê guhertin. Em nema fedî dikin behsa Mesîh bikin. Em nema ditirsin behsa Mesîh bikin. Em nema ditirsin em bêjin me baweriya xwe bi Mesîh anî. Kesê ku tê ji min re dibêje dibê ya tu Mesîhî ye, dibê a û te hîn tu nebûye. Berî ku yanî tiştekî ji min re bêjî çi bawer erê û hîn tu nebûye. Heger heya anha hîn te îmana xwe bi Mesîh neaniye, yani tu li benda çi yî? Tu li benda çi yî di dinyayê de çêbibe heya ku tu fêm bikî hemû olên li derdora te sextekar in û kesê û hemû tiştê li dora te çêdibe çavê te dihêlê ku ber bi Xweda ve vebe. Dihêlê ku tu Xweda nas bikî. Her tiştê di dinyayê de behsa Xwedê dike. Nerindiya di dinyayê de çêdibe dihêlê ku te zanîbe eno ev bi sebeba guneha ku ket dinyayê de, bi sebeba gunehê însan e. Û rindiya ku di dinyayê de çêdibe dihêlê ku tu fêm bikî ev rindî bala xwe bidiyê de. Hemû rindiyê ê ku çêdibin di dinyayê de ji aliyê mirovan re, ji aliyê mirovan ew rindiya hanê bi çi ve girêdayî ye? Bi naskirina wî ya Xwedê. Ev mirovê ha Xweda nas kiriye. Rindiyê. Ew kesê ê ku rindiyê bi berdewamî dikin. Ew kesê ê ku qedr û qîmetê mirova digirin. Her tiştê di dinyayê de ji te re behsa Xwedê dike. Çavê te li ser Xweda vedike. Ji ber vê ya gerek e tu zanîbê Xweda ban te dike û dixwaze ku tu bi wî re bê. Dixwaze eleqeta te bi wî re ava bê û tu her tim bi berdewamî tu pê re bimînî. Ne carek û di diyan tenê. Xweda dixwaze bi berdewamî tu bi wî re bimînî. Eleqeta te bi mirovên derdora te tê guhertin wexta tu di hebûna Xwedê de bî. Bi şeklekî bi şeklekî yewmî, rojane. Dihêlê eleqeta te bi yên din re bê guhertin. Tê ji we hez bike. Lan û Xweda ji we hez dike. Wexta tu li pêşberî Xwedê disekinî û tu ji îşiqa rûşkê Xweda têr dibî û ew şahiya Xweda dikeve dil û canê te de, helbet dikarê derxê tu bigihînî mirovên din jî. Tu nikarî di hebûna Xwedê de bî û tu ji mirovên Xweda ji we hez dikî tu hez nekî. Kitêba Pîroz me re dibêjî yê hez nake Xwedê nas nake. Çimkî Xweda hezkirin e. Û wexta ku tu hez dikî, hezkirina Xweda ya ku ket dilê te de tu neqilînî ji mirovên din re. Çawa tu karî ji mirovê tu ji neyarên xwe hez bikî? Ne bi derfeta xwe, ne bi fikrên xwe, lê bi navgîniya rihê Xweda, bi navgîniya hezkirina Xweda yê ku ket dilê min de. Bi navgîniya wê ez dikarim ji yê din hez bikim. Îcar ji xwe pirs ke. Dema tu derbasî hebûna Xweda bûyî, tu ket hebûna Xweda de, tu li pêşberî Xweda sekinî, çi di heyata te dihat guhertin? Çi di fikrê te dihat guhertin? Armancên jiyana te, ehdaf heyata çi di wan dihat guhertin? Hîn wek xwe ne? Hîn fikrê te wek xwe ye? Ev tiştê hene me digihîne ku derê? Me digihîne ino ew mirovê ê ku dibêjin me baweriya xwe bi Mesîh anî û em di wan dêra de dibînin û em pir caran jî dibînin gelek ji wan xizmetkarên jî yanî xizmeta Xweda jî dikin an jî xizmeta mirova dikin ne xizmeta Xweda dikin. Xizmeta mirova dikin ji ber ku yanî dawiya me hê tiştek wan heye. Ew kesê hanê wexta ku em ji wan pirs dikin a wexta ku em li jiyana wan dimerin çi tê dihatiye guhertin? Berî derbasî dêrê, berî îmana xwe bi Mesîh bînê, mirovekî sextekar bû. Îmana xwe bi Mesîh anî hîn ew. Berî îmana xwe bi Mesîh bînê, ji mirov tenê ji xwe hez dikir. Îmana xwe bi Mesîh anî hîn tenê ji xwe hez dikir. Ya çi divî dihat guhertin? Yanî tu çawa dibêjî ez mirovekî pêşberî Xweda disekinim û te niha nayê guhertin. Îcar tu bi nefsa te di heyata te de çi hat guhertin? Heyata te wilo bi tevahî. Û tu bi hewceyî çi yî? Hîn tu bi hewceyî çi yî ku bê guhertin? Yanî tu ji Xweda re dixwa tu jêr dibêjî tu ji Xweda dixwazî ya Xwedan hîn ev tiştê henê hene ez dixwazim bên guhertin. Ji xwe re bî bifikire. Çi hat guhertin di fikrê te de, dilê te de, di hestên te de, di armancên te de û hîn çi heye nehatiye guhertin tu ji Xweda dixwazî ku ew jî hîn bên guhertin. Çi ne? Bi wan bifikire û dên ber Xwedayê xwe. Gelo bi mirovan re bala xwe bidê de me got em perestegeha rihê Xweda ne. Yanî em hebûna Xweda ne. Nehnu mehdar lillah. Teyib, madam em mehdara Xwedê ne, gelo bi mirovên din re em ji bo wan mehdara Xwedê ne? Mirovên din bi riya me, bi navgîniya me dikarin. Têkevin hebûna Xwedê de. Dema ku têkiliyê bi me re girê din, wexta ku eleqetek navbera me wa de hebe, dikarin bi navgîniya wê eleqetê pêşberî Xweda bisekinin, gunehên xwe bibînin, xerabiyên xwe bibînin û tobe bikin û li Xweda vegerin, têkiliya navbera xwe Xweda de ji min re ava bikin. Em jiyana xwe em em jiyana xwe dijîn wek hebûna Xwedê ji mirovên din re. Hel neîş heyatena ke mehder lillah min eclil axerîn? Em dikin lê na, lê hîn pir ji me re divê. Lê cîna û cîna de an carna û carna, roj û rojna de, tenê wexta civînê, tenê roja yekşemê, tenê roja înê wexta ku civîn heye, kengî? Lê her tim em çiqasî karin muhafazê bikin li ser ino bi rastî em bimînin hebûna Xwedê ji mirovan re. Çiqasî em karin muhafazê li ser wêna bikin. Mirovê ku bi me re didin û distînin di riya me re dikarin Xwedayê rastî nas bikin an jî nefretê ji Xweda dikin wek ku Kitêba Pîroz dibêje bi sebeba we kufrî bi navê Xweda tê kirin. Em kîjan in? Em ji bo mirovan mehdara Xwedê ne lê em ji bo em bi sebeba me mirov lanetên Xweda tînin. Em kîjan in ji her diyara? Xweda dixwaze wexta ku em têkevin hebûna wî de pêşberî wî bisekinin bi rastî em bên guhertin. Xweda ji me re dibêje dema ku tu bê pêşberî min bisekinê ez naxwazim tu rojeke tenê bê. Ez naxwazim tu carekê û du cara bê. Xweda dixwaze ji te re bêje roj bi roj. Ji te tê xwestin tu di hebûna min de bê, tu li pêşberî min bisekinê. Roj bi roj. Bala xwe bidê de her yek ji me berî em ji malê derkevin her roj em li em li pêşberî mirêkê disekinin. Xweda dixwaze her roj berî tu ji mala xwe derkevî, heta tu ji mala xwe dernekevî jî destpêka roja xwe pêşberî Xweda bisekine. Fikrê xwe, dilê xwe, jiyana xwe, zarokê xwe, mala xwe, karê xwe tevî têk nav destê Xwedê de. Quwetê ji wî bistîne. Ji îşqê rojkê wî ya têr bibe û dûv re derkeve. Dûv re derkeve. Her roj dilê xwe ji Xweda re veke, têke nav destê wî de, roja xwe têke nav destê Xweda de û bibîne roja te yê çawa derbas bibe. Lê ne rojeke tenê, ne heftiyeke tenê, her roj. Xweda dema ku ban me ban mirova kir ku ya hemû kesê wasiya wî bar giran werin cem min ne rojeke tenê ji wan re got. Bi rengekî berdewam her roj, her neqil. Xweda dixwaze rojê xwe tevî tu li pêşberî wî derbas bikî. Ev daxwaziya Xwedê ye. Ji bo vêya Xweda însan xuliqand. Xwedê însan xuliqand ji bo ku têkiliyeke berdewam navbera wî û însan de hebe. Her heyî bi hev re bijîn. Hebûna Xwedê Dixwaze Xwedan ji me re bêje hebûna min ew waqeyê ku Xweda tê de heye. Ew waqeyê ku Xweda tê de heye. Ew ne tenê ciyek e. Ew ne tenê gotinek e. Lê belê hebûna Xweda ew waqeyê ku Xweda tê de heye. Ew ne tenê bingehek e, mebdeek e. Lê belê hêzek e, jiyanek e. Elaqetek e, elaqeteke berdewam e di navbera me û Xwedayê me de. Û em tev, Xweda van me teva dike ku em werin têkevin hebûna wî de. Lê em ji bîr nekin, bi bawerî, ez bawer bikim ino ew bi navgîniya Ruhê Pîroz çêdibe, ez îtîraf bikim ino ez bi hewce me, bi hewceyê wî waqeyê ku Xweda tê de heye, ez tobe bikim, Gotina wî roj bi roj bixwînim, ez dua bikim, têkilî, dengkirin navbera min û Xweda de hebe, ji aliyê min û ji aliyê Xweda de jî heye, ez bibîsim bi navgîniya Ruhê Pîroz û em bi hev re. Ji bîr nekin, Xweda dixwaze bi cemaet em hebûna Xweda îxtîbar bikin. Bi cemaet. Bi tena xwe mumkin çêdibe, lê ne eno tu bimînê bi tena xwe. Xweda ban me kiriye ku em têkevin cemaetê de da ku em endamê bedenê bin. Em werin bibin yek, em bibin endamek ji endamê bedena Xwedan Îsa Mesîh. Di hebûna Xweda de em tên guhertin, quwetekê didê me em şehdebûnê ser wî bidin, dihêlê me ku dihêlê ku em têkiliya me bi mirovên derdora me re bê guhertin û pîroz bibe. Hebûna Xwedê uslûbê heyata te ye. Roj bi roj, ne ê rojeke tenê. Xwişk û birayê min em pê bisekinin û spasiya Xwedayê xwe bikin.